Raqqa yek bajarên Sûriyeyê herî mezin e û li ber çemê Feratê hatiye avakirin. Bajar xwedî dîrokeke kevnar e. Serdestiya bajar piştî ku ji xiristiyanan derbasî misilmanan dibe, di dema hukümdariya Harûn Reşîd de dibe paytexta xelîfetiya Ebbasiyan. Raqqa wê demê jî navendeke ilim û çandê ya giring e. Piştî xanedaniya Ebbasiyan, bajar dikeve bin rêveberiya Osmaniyan û ji aliyê waliyekî Osmanî ve têv rêvebirin. Raqqa wê demê weke eyaleta Ruha jî hatiye binavkirin. Di sala 2011 bi destpêkirina şerê li Sûriyê, bajarê Reqqayê ya ku dibin serweriya rejima Baas de bû, sala 2013 kete bin serweriya komên çete. Sala 2014 jî ji aliyê koma çeteya bi navê Daişê de hate dagirkirin. Çeteyên Daişê yên ku qaşo dixwestin li ser nîvê erdê Sûriye û Iraqê dewletekî ava bikin, Reqqa jî qaşo xistibûn paytexta xwe. Çeteyên Daişê li Reqqayê bi çekên artêşa Sûriyê ku li pey xwe hiştibûn, êriş dibirin ser deverên din yên Bakurê Sûriyê. Bajar di heman demê de xistibûn navendeke wehşetê û firotina jinên Şengalê yên ku revan dibûn. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi piştgiriya koalîsyona navneteweyî di 6 mijdara 2016 dest pêngava bi navê Xezeba Firatê ya Reqqa û gundewarên wê kir. Operasyon ji aliyê fermandareke jin de hat rêvebirin. Qesedê gund û bajarokên dora Reqqayê di nava 8 mehan de hemû ji bin dagirkeriya çeteyan rizgar kirin. Tevî bi sedan gund û bajarok hin deverên stratejîk yê mîna geleha Ceber, bendava Firatê, bendava Azadî û balafirgeha Tebqayê hatin rizgarkirin. Di çarçobeya operasyona ku bi lez û serketê dewam dikir de 21 Adarê ya 2017 operasyona rizgarkirina Tebqayê dest pê kir û dihê Gulanê bajarokê ku 40 kilometre dûrî Reqqayê hat rizgarkirin. Rizgarkirina Tebqayê ji bo rizgarkirina Reqqayê jî gaveke giring bû. Piştî 8 mehan êdî dor hate rizgarkirina Reqqayê. Di 6 Hezîranê de pêngava rizgarkirina bajêr ya bi navê Cenga Mezin dest pê kir. Bajarê Reqqayê ku bûbû sembola wehşet û tarîtiya Daişê ji 4 aliyan de hate dorpêçkirin. Yekîneyeke jinên êzidî jî ji Şengalê di Cenga Mezin de cih girtin û bi ruhê tolhildana komkujiya Şengalê li dijî çeteyan şerkirin. Cenga Mezin ya ku di 6 Hezîranê 2017 dest pê kir, roja hebdê cotmehê bi têkçûna Daişê bidawî bû. Di berxwedana 34 rojan ya Cenga Mezin de bi hezaran çete hatin kuştin û teslîm girtin. Her wiha bi 10,000 sivîl ji bin zilma Daişê hatin rizgarkirin. Qesedê roja 20 cotmehê bi merasîmekê mizginiya rizgarkirina Reqqayê ji cîhanê re ragihand. Di nava 3 salên dawiyê de bajarê ku bûbû sembola zilim, wehşet û tarîtiyê niha bûye bajarê sembola xwîşk û biratiya gelan û sembola demokratîkirina Sûriyê. Ev 3 sale pêkhateyên Reqqayê mil dane hev, bajarê xwe ji nû ve ava dikin. سلم علي بدون ما قدرت ارد السلام يلا خفي